Bismillahirrahmanirrahim. Gelî kafiran vê nexlem nabê kafir nû. Dîsa em bang li we dikin. Banga me ji bo kafira ye bila Misliman nebine vê gotinê neyêne ser xwe. Em ji Mislimanan re nabêjin, em ji kafira re dibêjin. Werin îmanê bênin, Misliman bibin. Ji Kaba pîroz, ji hewşa Kabê em dîsa bang li we dikin. Hûn werin îmanê bênin. Hûn îmanê bênin, hûn ê hene cennetê. Hûn îmanê newênin, bab û kalê we Ebû Cehil, Ebû Leheb ha ew jî li vê dirê bûn. Îman neanîn, a niha di cehenemê de ne. Û şer û eziyet û îşkenca ku Mislimanan kirin, herba bi Îslamê re kirin, ew di xisarê de derketin. Îslam dîsa pêş ve çû û ew xisirî. Hûn îmanê newênin dîsa hûn jî weke wan. Hûn ê hene cehenemê. Em û hişyar dikin. Yani nizam tiştê ku em fêm nekin ya em bang li kafira dikin Misliman vê gotinê dibine ser ji xwe re divê we hemû kes kire kafir. Heyran me negotiye Misliman nû, me gotine kafir nû. Hûn Misliman bin vê gotinê ne ji we ne ya. Em dê werin îmanê bên. Hûn îmanê newên pêşa wagirekî dijwarê cehenemê heye.